Zano, ez Meryem. Ez jî Mîrza. Em ê îro ji keke min Mîrza çîrokek guhdarî bikin. Ka em dest pê bikin. Çîroka gur û mîyê. Zemanekê gurek hebûye. Ev gur piştî ku yextiyar dibe êdî mîna berî çavê wî nabîne û wek berî nikare li ser piya de bisekine. Mî û berxên ku vê yekê dibihîzin serbest li nava daristanê digerin û dişêrin. Haywanên wekî din ê ku gur jê re neyartî dikir, piştî ev xeber bihîstin ji kêfa re lîrandin û govend girtin. Yek ji wan miyekî dilbirehm dema çav li wê rewşa xerab ya gur dikeve, dilê wî pê dişewite û her rojê ji bo gur xwarinê dibe. Yê ku dibînin ji miyê re wiha dibêjin, Ji neyarê berî dost çênabe û meyê hişyar dikin. Lê belê Mîya Dilbirem di vê rêya ku qenc dîtiye israr dike. Her roj zikê gur têr dibe ancax hêsîrbûna wê ya di şikeftê de wî nerehet dike û di ber xwe de wa dibêje, Ez vê mîya qela bixwim, ez ê him bigihim hêz û qeweta xwe ya berê û him jî ez ê bikarim herim seydê. Mîya Reben weke her dim dîsa xwarinê tîne şikeftê. Gur bi dengekî hêdî wek ku nexweş be dibêje, Ey dosta min a bi wefa! De ka were ez di dema xwe ya dawîn de te hemêz bikim. Mîya Safik jî diçe ber wê. Gur di firsenda ewil de wî dike nav lepê xwe û Mîya Reben Xwe bi zorî ji navê lepê gûr derdixe. Êdî ji wî rojê û pê de bi şêr karê ku taliya wê poşmanî neke. Heval na heta vîdeyekî din. Emanetê xwe dabin.